Asva kore ve bera ji folklorê kurdî dihokê hatiye vekirin. Nizîkî 5000 parçên karên destî nav malê wekî gosko, çanta û hemî karên destî me xir vekirîne. Li her çar parçê Kurdistanê me em şeyna kum bikeyn li vêrê nişa xelkê xwe bidein. Zaran salan kurdê me ev karê destî bi kar înayîne. Armanca me ew exir vekirina van tişta ku bab û bapîrê me ev tişta bi kar înayîne ku em nûke nîşa cilê xwe nûke bidein ku ji bîr nekin kelkorê me yê kurdî yê kevin. Folklorê me çendê zengîn bît ku gencê me pê rabît wekî bab û bapîrê me ew jî wekî me nîşavî xelkî bide. Jana geştiyarî biyanî navxwe seredana cihê me dikin karê me bibînin. Ta bînerî vîdyoyî zîatir bît, bîrîd neçêd. Subscribe-î kanalî Îdua Roj bike.